لشکریya rejimê ragihand ku agiribesta demikî ya li parêzgeha Helebê Bakurê Sûriyayê hate dirêjkirin bi qasî 48 saetan wê nîvê şeva çarşemê raweste. Ev bû cara duhemîn ku agiribest li parêzgeha Helebê tê dirêjkirin. Ew agiribesta kobrêkeftinek Emerîkî Rûsî çêbû. Her di vê demê de li Parîsê civaka komarên hevalên Sûriyayê li hev civiyan bi amedebûna opozisyona Sûriyayê bi serokatiya Riyad Hicab bêyî koçi daxuyaniyan bi daxuya kirin. Li Parîsê Erebistana Saûdiyê û Kumara Qeterê û Tirkiyeyê, Fransayê, Almanyayê, Amerîka, Brîtanya û Erdunê û İtalyayê behsa bûyerên Sûriyayê yên vê dawiyê kirin. Ku di demekê de rawestandina karên dijminayetî li Sûriyayê cêbecî nebûye. Wezîrê Derveyê Fransayê Jean-Marc Ayrault got pêwîst e ku danûstandinên Cinêvê careka din dest pê bike û bileztirîn dem. Herwiha Ayrault daxuya kirin ku pêwîst e alîkariyên mirovayetî jî derbas bibin û agiribest bi rastî bikeve cihê cêbecîkirinê. û got li paytexta Nemsayê danûstandinên dîtir wê çêbibin ku biryara rejîma Esed û Eyran jî bi şanda xwe beşdar bibin. Ji bo danûstandinên derbarî pirsgirêka Sûriyayê de. Tê zanîn ku opozisyona Sûriyayê danûstandinên xwe li Cinêvê ragirtin piştî êrişên rejîmê li ser parêzgeha Helebê tundtir bûn. û şrovegerên siyasî dibêjin rejîm ev agiribesta Helebê ya demikî dirêj kir ji bo destpêkirineke nû ji danûstandinên Cinêvê bi govaştineke Rûsî. Hüseyin Şakir, ARK